Awareyên Kempa Mamreşa bê qutabxane mane. Sozên avakirina qutabxanekê hîna nehatine cîbicîkirin. Divê em pêçka çina me hatê, me divê medresekê ji me re li vê derê vekin. Em nikarin dor du saeta em rê ve çina medresê. Xelkê saleke di heykela de derbas kirin, divabûn li kempê rehetiya xwe bibînin. Medrese xîvetê vedayîn UNICEFê bi rastî jî gelek bê serûber in, bes qewla rêxiraweke Almanî medreseke kamil ava bikin. Arîşa wê ji ber cih e, cihê wê bê serûber e, hindek xîvetê dihînayîn li ser axê vedayîn û bê rehle ye, bê sabûre ye, ev tiştan pêdawîstiyê lojîstî dikê min hişt. Jimareke ji qutabiyan diçin qutabxaneyên gundê dewrûberên kempê û hin ji qutabiyan kirya çûn û hatinê li ba wan nîne lewma ew bê xwendin mane. Xwedê perê me nînin ba em awareyî ne me dî em hata kempê me xwe baştir û me re gelekî qenc û hata kempê ji me re baş û bi zehmet em ter û serekê çine şêxan em dawamîne çine me hatêke hat ba kempê ji me re gelekî baş û. Li Mamreşa 420 xêzanên awareyên Şengalî hene ku nêzîkî 400 qutabî yên salên xwendinê corbecor di nav wa de tomarkirî ne. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Mamreşa.